Afwan, pardon. Were yar zalim yar lê lê dînê tu dey nakî Were yar zalim yar lê lê gewrê tu dey nakî Were yar zalim yar tu sê biska hinne nakî Were yar zalim yar tu sê biska hinne nakî Were yar zalim yar wa çavê reş tu kêl nakî Were yar zalim yar wa çavê reş tu kêl nakî Were yar zalim yar birînê dilê min kûrên Were yar zalim yar birînê dilê min kûrên Were yar zalim yar kî birîna derman nakî Were yar zalim yar kî birîna derman nakî Were yar zalim yar qîzê te ez bêrim helakî Were yar zalim yar qîzê te ez bêrim helakî Were yar zalim yar lê lê dînê tu dey nakî Were yar zalim yar lê lê karê tu dey nakî. Were yar zalim yar lê lê dînê te naştexilê Were yar zalim yar lê lê berxê te naştexilê Were yar zalim yar reş rê rehanê qurnefilê Were yar zalim yar reş rêhanê qurnefilê Were yar zalim yar li serê te şara Mûsilê Were yar zalim yar li serê te şara Mûsilê Were yar zalim yar tu hela wa têrka kilê Were yar zalim yar tu hela wa têrka kilê Were yar zalim yar gawa davet bigerê Were yar zalim yar gava dawet nû bigerê Were yar zalim yar ez bê tu ji wê de xwe hilê Were yar zalim yar ez bê tu ji wê de xwe hilê Were yar zalim yar destê xwe têxim paşilê Were yar zalim yar destê xwe têxim paşilê Were yar zalim yar bibe helala ber vî dilê Were yar zalim yar bibe helala ber vî dilê Were yar zalim yar lê lê dînê te naştexilê Were yar zalim yar lê lê karê te naştexilê. Were yar zalim yar lê lê dînê te nake gazî Were yar zalim yar lê lê berxê te nake gazî Were yar zalim yar tu çav reşî ger dengazî Were yar zalim yar tu çav reşî ger dengazî Were yar zalim yar tu dosta lawkê tolazî Were yar zalim yar tu dosta lawkê tolazî Were yar zalim yar lawik ji kerba ranazî Were yar zalim yar lawik ji kerba ranazî Were yar zalim yar lê lê dînê te nake gazî Were yar zalim yar lê lê karê te nake gazî. Were yar zalim yar lê lê dînêt nakellime Were yar zalim yar lê lê berxêt nakellime Were yar zalim yar wez aşiqê çavê te me Were yar zalim yar wez aşiqê çavê te me Were yar zalim yar wez evdalê bejna te me Were yar zalim yar wez evdalê bejna te me Were yar zalim yar ji miriyê gulgê sor hinne me Were yar zalim yar ji miriyê gulgê sor hinne me Were yar zalim yar îşev ez mêvanê te me Were yar zalim yar îşev ez mêvanê te me Were yar zalim yar sibe li ser rêka xwe me Were yar zalim yar sibe li ser rêka xwe me Were yar zalim yar lê lê dînê te nakellim me Were yar zalim yar lê lê karê te nakellim me. Were yar zalim yar lê lê dînêt neaxêve Were yar zalim yar lê lê berxêt neaxêve Were yar zalim yar maçek bide ji dev û lêve Were yar zalim yar maçek bide ji dev û lêve Were yar zalim yar wa hinar ke sor wek sêva Were yar zalim yar wa hinar ke sor wek sêva Were yar zalim yar wezê bêjim ji îro pê ve Were yar zalim yar wezê bêjim ji îro pê ve Were yar zalim yar mihraqî zal min heram e Were yar zalim yar mihraqî zal xwe heram bik. Were yar zalim yar mihraqî zal min heram e Were yar zalim yar piştî wî rokê wek hêva Were yar zalim yar piştî wî rokê wek hêva Were yar zalim yar lê lê dînê te naxêve Were yar zalim yar lê lê karê te naxêve. Were yar zalim yar lê lê dînê te nastirîne Were yar zalim yar lê lê berxê te nastirîne Were yar zalim yar bi wê dengê xwe şêrînê Were yar zalim yar lê lê berxê te nastirînê Were yar zalim yar bi wê dengê xwe şêrînê Were yar zalim yar tu aqilê min difirînê Were yar zalim yar tu aqilê min difirînê Were yar zalim yar Were yar zalim yar tu navê min dihilînê Were yar zalim yar tu navê min dihilînê Were zar yalim yar Were yar zalim yar tu mêke wa ser hêlînê Were yar zalim yar tu mêke wa ser hêlînê Were yar zalim yar tu kevoka xebexebişînê Were yar zalim yar tu kevoka xebexebişînê Were yar zalim yar li te esmerê gulbarînê Were yar zalim yar li te esmerê xwînşêrînê Were yar zalim yar li te esmerê gulbarînê Were yar zalim yar kanî soza roja înê Were yar zalim yar ka soza te roja înê Were yar zalim yar lê lê dînê te nasirînê Were yar zalim yar lê lê dînê te nasirînê Were yar zalim yar lê lê berxê te nasirînê Were yar zalim yar lê lê karê te nasirînê. Roj baş, dem xweş, silavê Xwedê li we be. Ez benî ev strana han. Mero kare bêj navê ew ser înternet lo derdikeve. Were yar zalim yar ser bîranîna rehmetî Seed Yûsif. Êm min ji wî na got cara nebîstibû wala. Xwedê nizam çawa çavê min lê ket ser înternet min got Xwedê ne xerab e ez ji wir jî bikim diyarî û li ser bîranîna wî jî. Û vê şevên pîroz ê Remezanê va Eyd û Erefata rehma Xwedê lê be û li miriyê we be. Ez zêdetir nakim. Bes tiştek heye madam ku Remedan e Ma ne xirab e ku meriv ji xwe re we'z najî bêje. Îcar ê ku dixwaze guhdarî bike ser sera ser çava ê naxwaze jî ne muşkile yî yan jî bi nîvî kêşe muşkile tune yî. Bes ez dibêjim heta ji warekî çandî jî yanî seqafî jî ku meriv guhdarî bike ne xirab e ha. Fe min dixwest ez vê ji we re bêjim. Heta çawa dibêjim yanî meriv nikare ji wilo wek qurşînê Efrînî dibê qurşînê wek tivingê tekeve dilê babetê de yanî salb el mewdû Fransî dibê vif du sujet. Bes min dixwest vê wilo bêjim ma wilo du gotina. Sala sala 1975 Ew şoreşa hezar hezar mixabin şoreşa a rehmetî Berzaniyê Nemir ew têk çû. Taban hûn giştî min bêtir zanin piştî muada Cezayir. Neqaba Şahê Îranê û Seddam û li Cezayir derbas bû. Heta Reîs Wezerayê yê Fransayê Jack Chirac bû, çawî Şex Jack Chirac bû, ew jî hazir bû. Yani mihatê ew jî destî tê. Gişt mesalih in. Bes Xwedê Teala ji ahê Kurda re hîn heta ana xwe êm wextên tim bîra xwe Xwedê Teala Xwedê Teala ji ahê Kurda re nehiştiye. Tim heyfa Kurda hêlanî ye yanî. Bes bê her wekî her wekî ilm dikeve warê ilmê xeybê de û ê xwedayetî de alem bîçî nehise. Ê bes şah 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 berdewam nekir yanî. Ê çi bû piştî wêna îca ev. Piştî wêna 1978. Milletê Îranê rabû ew kir yanî. Ew dibêjin şoreşa. Dibê şoreşa a Cumhuriyeta Îslamî li Îranê çi. Yanî me dît ha televîzyona derbas dikirin û millet diketin muzaharata û Trombêl diteqandin, dişewitandin, agir datanîn. Wî çaxî Xumeynî gumana min Almanya bû. Fransa ew anîn cem xwe. Ew çend belkî çend zarokê xwe hinek dû Ruhella û Ruhellahî tiştekî wilo hebû. Çend sê çar zarokê xwe hebûn belkî bi xwe re anîn. Îşên pê tune ê muhim Xumeynî ya. Fransiya Xumeynî anî û qesrek heye daheyak Parîsê de ye. Navê dibê Şato Şîno. Şato Fransî yanî qesr ha. Yanî qesr Fransî şatoy. Navê wêna Şato Şîno. Û heta navê çi ye? Ew ê jî çûbûn ziyareta wî na. Abdurrahman Qasimlo rehmetî. Yanî wuûdin dabûn Kurdan û esas wuûda wan pêk bînin. Bes ne bes Kurd tenê. Fransî û çavûn cem wana gelek uqûd meqûd birbin. Maşdorê ji bo reşka çavê wana yanî Fransiya jî ew anî ji bo mesalihê xwe. Û Xumeynî çû neçû piştê xwe da hemû Ewropiya û uqûdê wana gişî pêk nanî û ê ku berê jî hebûn jî lexû kirin yanî ê bi şah ma şah re çêkirin. Ev ya gişt tekevin ji bo ku tekevin wek dibêjin sulb mewdû yanî wek dibêjin dilê babetê rihê babetê. Ya xî tiştek wextê Xumeynî ser hikim yani alem giş behetî ma heta Fransî û tim digotin meselen taban tişkî ne îcabiyata ne tiştê erênî behsa wa dikirin tiştê gelek silbî yani ê ne erênî yani awakî ne awakî gemarî behsa wa dikir. Yani heta derece giştibû yani hevalên min hevalên min hebûn bar futbolê dilîst di rêya şirketê de. Yani ji mir digotin ma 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 şah berê neçêtir bû. Ji mir dibêjin. Min got xêwa ê min ji bo tune ya. Ew niqaba we û şah mişkila belkî yani ji bo re çi mesalihê vir de çêtir. Ê min bi xwe ji bo min ke Kurd şah Xumeynî yek cekî pîstir û xerabtir. Dewleta a Kurda çêbû çû Qazî Mihemed bi dar vekirin yani esas bên hevdû bên yani ya. Çû ana bi dar vekirin. Û Xumênî jî wûd dane Qasimlo û Kurda û pişta xwe dawa li wazî virê. Çi dixwaz ji te re bêjim? Îşên bo tune ha, îşên bo tune. Ew hûn cem xwe dibêjin ew çi dibêjin? Dê meselen misilmantî wek dibêjin ino wek dibêjin zulumat anî ji me re vegerandin. Meselen digo zarok emrê wina ê ê ê biçûçûk yanî belkî 15 sal tune ne vir zarokên hîn nebûne hîn qasir in yanî ha yanî ne balix nebûne yanî ha. Wa dibin sîlah didin dest wan vir dewê din goya xêr vaya. Ê me muşkila me derdê me Kurda derd digdin ha. Êce mesele ma ji ku Fransî Ewropî bi şekil am zanin bê Sinnî çi ye û û Şîî çi ne. Bes nas kirin dua çika dua dua rewşa wî çaxî nas kirin û ka Şîe kî ne û Sinnî kî ne û Şîe yanî Xumeyni wa Şîe ne û Sinnî ev ê xelkê din yanî. Pê zanîn û Hizbullah jî Şîe ne. Û pê zanîn jî 50 teqrîben 20 sedî ji misilmana dinyayê Şîe ne û ê de 80 sedî jî Sunne ne. Wala ji min got hinka ji min pirsî ma tu Şîe yî wala tu Sunnî ji min digotin. Min got Xwedê ez nizanim. Got ma çima qey ehlê te ne bawermend? Min got ehlê min bawermend in, dîndar in, ne mêjik li wan dire, ne rojik li wan dire. Ê got çilo nizanim. Ê min got cara ji bavên ji min re negotî. Îja min ê çawa tatabiq çêdibe. Piştî 16 sala ez neçûm bavên digot wer veger neçû herim ku derê. Rabû bavê min û diya min hatin ala esas ew min bi zorî vegerînin malê. Bavê min hat em behsa hemû tişt nakin çîrok giş na ev ev bêjim min got ya bo min got ya bo naka cê kar da bêjim ma ma tu şîe yî tu sunne yî Ji min got bavê min got law em sunne ne em sunnî ne. Ê min got çima ca min dernaje serê me şûşt digot wextê em zarok bûn ha digot me serê wana şûşt bi aravê Hesen û Husên wilo digotin. Ê gorê em em tiştik din em got çi min got em ehl beyt em got ehl beyt mana te gerek şîa bin yani. Got law şîa mesela Seyidna Elî wa bi xwe kuşt û şeye'uhu yanî. Bes Elî Seyidna Elî ji wî tiştî berî yanî. Seyidna Elî jî Sunnî yî. Ê min dibêje ehl beyt ma çim te çima ev ha. Yanî we'za mî Remezanê a îro a pir pîroz got ji wer dişîn mesaja min ev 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 ev. Ev he dilê min hênik dike û înşallah dilê we jî hênik bike. Êm got ma te çima berê ji min re digot em ehl beyt in mesela. Ê got ma çi ma ji te re bêjim? Tu fayde ji te tê jê fayda te ji yê te neyê ji te re bêjim ehl beyt. We çi wê çi wê çi faydê bigînî te got ji te re bêjim ehl beyt. Got pêxember aleyhi salatu weselam ji Fatîme re got. Got min et nebêje ji qîza pêxember im heger tu here cennetê tu here tê bi emelê xwe yê baş here cennetê û tu here cehennemê jî tê bi emelê xwe yê pîs here cehennemê. Ev bû wehza got ji jor bêjin. Bes eger tiştik dixwazin manê em zanim ji ev seqafet niha va bîn haka. Ez çûm hecê wellahî cedana jê îstîrahe heyî melcem camêrê ew ji mala Brahîm Qadirî bû. Ew ji mala Brahîm Qadirî bû. Mela Brahîm Qadirî bû, ji mala ew Ebdulqadir Cîlanî bû. Alim bû. Bi rastî bi xêra wî najî yanî tiştên gelek tesehulat ket meseleyê de wek ser erefê wan de re yanî alîkariya me kir me hecek derbas kir yanî me hevqasî qesaweta hecê jî negirt xêra wî ya. Em demkê çûn yanî em ezim hatin ser xwarinê cem me re doktorek hebû belkî hûn giş wî nas dikin Doktor Bahaeddîn. Aya ew mamosteyê li medrese Umm el-Qura. Umm el-Qura yanî yanî Mekke ya. Navek din e yanî navê dînî dibê Umm el-Qura. Li wir mamosteyê camîa bû edeb Arabî de. Doktor Bahadî. Em ezim hatin walla û Şêx Mela Îbrahîm Qadir ji wir bû gelek xelkê dihatin. Û mesela Ehl Beyt vebû. Rabû ew camêr ji mir gota ew şecer sulaya wirasê li cem heyî. Heçê Sûrî ha. Heçê Sûrî Gur Sûrî li Cizîrê çar kes hene. Çar mal hene ew Ehl Beyt in. Mala ewê ne. Ka cevê bîra min. Mala Abdulqadir Cîlanî ne. Û mala bavê kal e. Nizam mala Mela Îbrahîm Heqî jî şkûl heye. Mala Heqî jî heye. Mala Mela Îbrahîm Heqî jî heye. Ew jî heye. Mala Îbrahîm Heqî û Şêx Cibir. Şêx Cibir em in ha. Ê herem şer. Yani ew koska Şêx Cibir û tişîre wan. Û ev tenê ehl beyt in. Got meselen Şêx Seîdê Pîran erê şêx e bes ji bo ilmê xwe û ji ber we kerameta xwe jî yanî xel diçûn xwarin xwarina xwe tim hebû yanî xwarin wê. Xel diçûn mirîdê wana hebûn xwarin hebû ilmê wî hebû û ê mala Xiznewî jî got ew jî ne ew in. Ew jî ne ehl beyt in. Û ez ji wan re bêjim vêna jî min mutabaa ewê kir ha Allah yezkuru bil xeyr bavê rehmetî Meşûq. Layê rehmetî Meşûq Murşid Murşid ser Kurd yek wextê qenala Kurd yek ji Parîsê beth dikirin yanî diweşandin. Wextê meha Remadanê min ew jî dît navtî ew Zubêr Salih jî bi hevdû re bûn cara meha Remadanê. Ê pirs kirin bi telefonê pirs kirin got ma hûn ehl beyt in bi rastî jî got vê pirsê ji wa dike Xwedê ji wan razî be yanî wek dibêjin xosiya xwe bi zehmetî dihat qurtandin. Îca bes mecbûr in a rastî bên. Îca got çi? Got na. Em ne ehlil beyt in. Bes me ê terîq anî. Yanî çilo ino Şêx Xalid anî. Xalid jî ew jî ji mala çû wa Şêx Xalid anî. Şêx Xalid ew jî ji mala Ebdulqadirê Cîlanî ye. Û terîq çi ye? Yanî terîqa Neqşebendî ya wa terîqanî. Yanî haka tiştê ku li Til Marûf mala xizna wan de derbas dibe ew terîqa ku dirin mirîdê wan dirin ew haya jê terîqa Neqşebendî. Bes ev jî ji bo çanda wa bes ekîd hûn jî bêtir zanin. Berî a Neqşebendî Qadirî hebû. Piştî ku Neqşebendî hat Qadirî dikaribe hûn karibe jî teqrîben nema heye. Min ser we dirêj kir. Bes a esasî ew ha. Yani tu ehl beyt ne ehl beyt be eva giş valayî. Eh eva jî we bên çima nayî got çanda we. Ê min got mesela ehl beyt çawa wilo hat tarîf kirin ino ev filan kes û ehl beyt û ne ehl beyt û çawa. Got debkê wilo ewr hebû bû req reqê ewra û brûskê şewq brûsk bû req reqê ewra û brûsk çêbûn û yanî wê baran bê û navê çi Hesen û Husên bi pêxember re bû hima eba xwe avêt tirsiyan yarî herdu eba xwe avêt ser herda wilo ew pêçand û ji Xwedayê xwe dua kir ku ya Rabbî evana tişt bi wan neyê evana Hesen û Husên min ehlî beytî û ji wir di xelkê pê girtin ehl beyt ê Hesê sulaleta Hesen û Husên bes li cîn de ez dibihîzim Xelkên din dibêjin bi ê Selman Farsî jî ev rîwayetên din e. Ev rîwayetên din e. Ez va tişta nizanim. Ez vê zanim. Ez çûm hecê min çavê xwe dît bi guhê xwe bihîşt Şêx Mela Îbrahîm Qadirî ew hûn karin bêjin ê dawiya dawî ji mala Ebdulqadirê Cîlanî. Bivîn xêr û xweşê di emanetê Xwedê û li min negirin înşallah min hûn bi vî tiştî neeziband û neêşandibin. Emanetê Xwedê heta carekî din silav û rêz bin xêr û xweşê de. Xatirê we.